rojê. Salê taze ya Newroze hate wan. Cejnekî holê Kurde be hoşî û hate wan. Cejnekî holê Kurde be hoşî û hate wan. Êvara we bixêr temaşevanên delal, temaşevanên ezîz û bi rûmet. Roja îro roja Newrozê ye em ê bi mûm û şevdanan pêxînin. Îro em ê gel hev bin bi dilekî rast, dilekî vekirî her wiha bi hestin kurdewarî em ê li gel komek ji rewşenbîr û hunermend û nivîskarên xwe em ê îro şeva xwe şeva bikin û bi hev re parve bikin. Di destpêkê de bi hêviya wê yekê ne ku em hemî rêzgirtinê ji ji ev sirûda ku 40 milyon însanê Kurd digê hevdû li ser nexşeya bi navê Kurdistanê ji Ormiya ta Diyarbekirê ta Samsûnê, Efrînê, Dêrîka, Hemko, Qamişlo, Kerkûk û Duhok û Senendec û Mihabad. Ev welatê wisa di dilê me de welatê gewre, welatê mezin. Bi vê sulahan me gişa digê hevdû, me dicivîne li ser vê sirûdê, li ser axa vî welatî, li ser axa Kurd Kurdistanê ev sirûd ey reqîb ku ji me re nîşan maye, mêras maye, her wiha me bi hevdû re rêzgirtinê û guhdarî sirûda ey reqîb bikin. Belê careke din êvar baş temaşevanên hêja 21ê Adarê sibe li benda me ye. Roja seyan û xweşî û bedewiyê û pîrozbahiya. kena seyrana çiya û zozana ye. Îro jî şeva agir e, şeva ku gelê Kurd bi zarokên xwe, bi kal û pîrên xwe, bi keç û birayên xwe Newroza we rojane berxwedan û agir be. Belê temaşevan Yek binivîsîne gava deng deng xwe dibe. Deng çax yek deqe ji kerema xwe ez deng çareser Deng çawa ye? Ji ji kerema xwe binivîsîne ger em bizanibin. Kekê Kekê Mihemed deng heye? Deng nema? Divê em deng serrast bikin. Ji kerema xwe yek deqe. Deng. Belê. Belê, baş. Belê. Belê, êvar baş e temaşevanê delal bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Belê hêjano, wek me got îro roja yekşemê ye, roja Newrozê ye, bîstê şeva agir e, bîstê Newrozê ye, şeva agir, şeva mûman, şeva şemedanan, şeva ziyaret û çûyîn û serdana çiya û zozanan, şeva serdana gorên şehîd û qurbaniyên kîmyayî ye. Îro şeva ziyaretên Kurdan mal û malbatan ji hev re ye, îro seredana qehremanan e, îro agirdayîn e, îro agirdadan e, îro hemû zozan û çiyayên Kurd û Kurdistanê bi agir, bi tîna agir, bi şewqa agir, bi şewq û şewketiya agir li pozê zozanan bi feran, bi mûman, bi agiran hatiye xemilandin. Gava îro teleskopeke mezin hebiya ku em lê siwar bibana û bûçana ezmana. Em çûbana ezmana me yê dîtiba ku çawa li Kurdistanê seranserî Kurdistanê li çiya û zozanan îro agir pê ketiye mûm û şemedan agir li dar e îro Kurdistan ronahiyê dide îro Kurdistan nameya Kurdistanê ronahiyê dide cîhanê nameya azadiyê nameya wekheviyê nameya birêz biratiyê biratiyên ku wekheviyê bi hevdu re bijîn biratiya ku em bizanibin mana biratiyê jî çi ye. Meha dewlê meha qirkirina Kurdan e, kuştin û lêdan û koçberî û gaz û siyanîd û xerdel û wêrankirina vî gelî ye meha Adarê. Meha Adarê meha Kerkûk û Helebçe û Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê ye. Meha Adarê meha vejîn û berxwedana van qehremanan e. Meha Kurdan e, meha Newrozê ye. Meha bi destxistina îradeya gelê Kurd e. Meha serhildana duwazdeh Adarê ye, meha Nemran e, meha Berzaniyê Kal e, Şêx Seîdê Riza ye, meha Meşûqê Xeznewî û Silêmanê Adî û Meş'el Temo ye, meha Mihemed Şêx û Cemîl Hor û Bavê Selah û Hesen Zîrek û Meyrem Xan û Eyşe Xan û meha heme cangoriyên me Kurd û Kurdistanê ne, meha Newrozê, meha cefakêşî, meha xebatkaran. ya qehremanan yan pêşmergeyan, meha vî miletî ye, meha gelê Kurd e. Belê, meha rûmetê ye, meha hebûn û nebûna vî gelî ye, her sal û her roj û her meh, her dem, her demsal cejna we pîroz be, Newroza we pîroz be, Newroza azadiyê, 50 milyon însan ji li seranserî Kurd û Kurdistanê li nexşeya Kurdistanê cejna hemiya pîroz be, cejna azadiyê, cejna berxwedanê, wan hemî bi xêr hatin dost û hevalên hêja, îro Newroza me Newrozeke pirapirî ye, renga reng e, gulpirîn e. Newroza me me îro ji we re destek ji rewşenbîr û zana û hunermend û xebatkar û cefakêşên me, çalakvanên me di warên civakê de me îro ji we re terxan kirin û kirine mîvan. Ez ê navên mîvanên me bêjim, hin mîvan ana hazir in wê hin mîvan jî piştî kêliyeke din wê derbazî programê bibin. Hunermend Biraderê Musîkî, Hunermend Baha Şêxo, Hunermend Rêber Armanc, Hunermend Xalid Sûfî, Nivîskar û Rexnegir Qado Şêrîn, Doktor Îhsan Efrînî ji Kenedayê, Helbestvan Rûxweş Zîvarî, Helbestvan Ezîz Xemcivîn, Platforma Cûdî 4, Kekê Hesen Mecîd jî wê me re bê û çalakvan Redwan Caro. Her wiha em ê îro hewl jî bidin ku nirînên we bikaribin komentê ji we jî derxînin ser şaşê û ekranê. Win xêr hatin, win hemî di nava xêr û xweşiyê de bin. Ji dost û hevalan ez bixwazim berî her kesî ez Kekê Qado derbas bikim. Ji ber nizam dibêje gava hinekî dema xwe hebe dema xwe tune bê nizam lê em ê wî bihêlin ku hazirî û amediya xwe bike. Lê dost û hevalên hêja weke tê xuya kirin a niha li Kurdaxê Newroz dibe di bin şert û mercên zehmet de li wê derê weke çawa gelê me li seraserî Kurdistanê di bin şert û yanî heyamên zehmet e Newroza xwe dikir her wiha sê sal jî Kurdaxiyên me li Rojavayê Kurdistanê li herêma Efrînê di bin şert û mercên zehmet e Newrozê pîroz dike. Sûretên rasterast zindî gihane ber destê me ew sûretên hazir jî em ê aniha ji we re ragihînin. Em hewl bidin ku çend sûret ez daxînim ser ekranê. Li vê derê du salên hêja evaya sûretek hazir e ez ê bidim der hewl bidim. Belê, ev çend dîmen me ji Kurdaxê ji we re ragihandibûn. Ev dîmen ku di Ala Kurdistanê jî hatiye hildan li navçeya Efrînê li gundên Derdora wê her wiha tê xuyakirin ku li Kefesefrê li Basûtê bi taybet Ala Kurdistanê û Newrozek li wê derê ana vê şevê li gel dahol û zurne û dengbêjî nebe lê reqs û govend hene li wê derê wek manî ziman û agir jî li çiya wek sûretê hatin ji min re ez vî sûretî careke din bidim der. Belê, evana Newroz li Kurdaxê bi vî rengî tê heya niha ev dîmen gihane ber destê me tê pîrozkirin. Belê ez dosekî derbas bikî program bikim. Kekê Qedo êvar baş. Êvar baş, êvar baş Newroza te û hemû bînerên Rewşen TV pîroz û bimbarek be her sal bi xêr û xweşî. Newroza te jî pîroz be kekê Qado, her wiha Newroza gelê Kurd, cil û bergên te xweşik li te hatine. Xwezî xwezî a niha em li li taxa Xerbî bana, li Girê Moza bana, li Endarê bana, li Rojavayê Kurdistanê û li welatê xwe bana, li li Tilkokê bana, li Dêrikê bana, li Dêrika Hemko bana. Yanê ka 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 bêj, ka xewn û xeyalê xwe bêj. Fermo, fermo. Gelek spas dubare Newroza te, Newroza Rewşen TV, Newroza hemû bîner û hezkiriyên Rewşen TV pîroz û bimbarek be. Newroza Efrîn, Serê Kaniyê pîroz û bimbarek be. Newroza Kobanî, Qamişlo pîroz û bimbarek be. Ji Efrînê ta bi Dêrka Hemko, Dirbêsiyê, Tirbesipiyê, 40 Axa, Girgêlekê, gund bi gund, bajar bi bajar, bajarok bi bajarok pîroz û bimbarek be. Newroza Qamişlo, Amed, Hewlêr û Amed her çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên li diaspora, li derveyî welêt pîroz û bimbarek be her sal bi xêr û xweşî. Çi bêjim yanî Newroz îsal êvara Newrozê ye em pîroz dikin çi bi dilekî xemgîn yanî ku em bibêjin mixabin Belê. em yanî dibêjin ji ber ku berî du roja salvegera dagîrkirina Efrînê bû. Êm ji bo me Efrîn berê dagîrkirî bû dagîrkirinek din jî girt ser yanî ez çi bibêjim Efrîn berî ana jî dagîrkirî bû. Û em çi yanî tenê em miletekî ku em li ser hêviyan dijîn yan jî em miletekî her zindî ne û em ne îro tenê wek te wêne weşandin ku li Efrînê xelkê me di bin nîrên zilm û zordariyê de dagîrkeriyê de Newrozê pîroz dikin bi texmîna min yanî berê jî ez bibêjim 26 sal li va welata min lê berê me li welêt Newroz pîroz dikir em diçûn Derdiketin devera çolê derveyî bajêr me şahî û govend û dîlan û muzîka kurdî û bi rihê kurdî me Newroz pîroz dikir. Yanî xelkê me dikarin bi di dilê xwe de, di nava xwe de, li mala xwe ana li malê me, li Holanda me yanî mûm min vêxistine belkî ew ez dikarim wê bikim. Ez nikarim agir li kolanê Ewropa yan jî li bajarên xwe dadim lê yanî dilê me bi xelkê me re ye. Yanî ev 26 sal li va welatan te jî belkî 30 sal û hev gelek bînerê me jî wisa yanî a durist ku mirov kurdayetiya xwe biparêze û mirov wê kurdayetiya şêrîn di dilê zarokên xwe de jî biparêze li derveyî welêt ew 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 serkeftinek wê encamin baş bide bê şek û guman. Em çi bêjim yanî Newroz çîroka Newrozê ez dirêj nakim yanî ji bo ku ez derfetê bidim dostên xwe yê din beşdarên ku wê derbasî bernameyê bibin belkî xelkê me bêtir dixwazin li helbest yan muzîka ez bi xwe ne helbestvan im. Yanî te got rexnegir îşev jî ne şema şeva rexna ye ez îşev ne rexna ne qilçixa navêjim yanî bira xelkê me kêfxweş bin dilşad bin. Çîroka Newrozê yanî nizam li gor ku lêkolînê 670 berî zayînê de Dengê te çû Qado. Dengê çû ke Qado dengê te çû. Yani li gor hatiye lêkolînkirin ku wê salê sala ku Newroz hatiye destnîşankirin li ser destê Împaratoriya Tirkiya Dengê te çû kekê Qado. Bibore ez hewl bidim kekê Ezîz tu hazir î? Ezîz Xemcivîn. Kekê Ezîz ez beşdar bikim. Kek Ezîz êvar baş. Êvar baş. Kek Ezîz tu tu di dema 2004 an tu li welat bû yan tu li derveyî welat bû? Tenê wek pirse dixwazim Dengê te bi xwe ne gelekî baş tê min. Newroza we pîroz be. Ez dengê pirs hat min. Ez tê giham Newroza hemû Kurdistaniyan pîroz dikim li seranserî Kurdistanê û Kurdên li derveyî welat li hemî deverên cîhanê ez Newroza we pîroz dikim. 2004 de ez li Dubey bûm kekê Înayet. Ez li 12 Adarê ne amade bûm lê ez bi dilê xwe û bi canê xwe û bi hemî tiştê xwe re ez bi miletê xwe re bûm û wek ku ez bi miletê xwe yê Kerkûkê re me li Duhokê me ê li Erbîlê me yan jî Mehabad û Senendec û Diyarbekir û hemî deverên Kurdistanê û her wiha ez bi Qamişlo re me jî û ez bi Efrînê re me û Şingalê re me Serê Kaniyê ez Newroza hemûyan pîroz dikim. Malî ava Keke Ezîz wek van rojan serhildana pîroz jî di nava kefteleftiyê û nava xwînê de bû rejîm di yanî qurşîn li hember yan jî sîleh yan jî çek bi kar anîn li hember vî miletî yanî gelek bîranînên me li gel zulm û zorê û hukimdariya serdest li bîranînê em bînin ziman. Newroz û 2004 bîranînên te pê re çi ne? Wek Miştar got ez 2004 ez li Dubey bûm, ez ne li welat bûm. Lê me Newroz li wek revenda Kurd li Dubey me her sal me pîroz dikir, me hunermend ji hemî Kurdistanê an jî ji Ewropa me tanîn Newrozê û me ahengek bi rêk û pêk wekû revenda Kurd li Îmarata Erebî me Newroza xwe vedijand. Ta roja îro jî em her Newroz li gor xwe em vedijînin. Belê. Belê. Baş e kekê rûxweş em rûxweş hinekî ji kerema xwe xwezî tu serê xwe paş da bide. Kek megrîfona xwe vebik megrîfon ji kerema xwe megrîfona xwe destpêkê vebik. Belê. Megrîfona xwe vebike kekê rûxweş. Kek Ruxê dengê me tê te. Mamoste Ruxweş. Baş e Xuya te. Baş e Kek Rêberê ber baş. Kek Rêber Kek Rêber êvar baş. Kek Ezîz Kek Rêber xwe qeralekî kiriye maşallah. Êvar baş bira. Deng heye yan tune? Xuyayê deng xirab li aliyê. Kek Ezîz deng li aliyê te baş e? Dengê te li aliyê min ne baş e kek. Dengê te jî tê birîn gelek gotinê te ez tê nagihêm lê hema ez bi giştî wilo daxivim. Aha. Dengê te ne gelekî baş e. Ê walla ji înternetê ye. Internet giran dibe. Kek ka yek deqe ez hewl bidin ku heya belkî dengekî serrast dibe. Afrîna delal Di kenalina Afrîna delal Di kenalina Em jî wek te xem dikêşin dilbêşin warê bav û kal. Efrîna delal Efrîna delal Em jî wek te xem dikêşin dil biêşin warê bav û kal Efrîna delal Efrîna delal Efrîna delal. Ji me dipirse Efrîna delal. Ji me dipirse çima mane lal. Qet loma meke xwîn nabê av kurê bav û kal. Afrîna delal Afrîna delal. Çend ciwan e Efrîna delal Bi xeml û xêze Bûka Kurdistan. Em jî wek te xem dikêşin dil biêşin warê bav û kal. Afrîna delal Afrîna delal Afrîna delal Em ji wek te xem dikêşin dil biêşin warê bav û kal. Afrîna delal. Afrîna delal. Belê. Careke din êvar baş, careke din Newroza we pîroz be. Kekê Rêber deng heye, deng li aliyê te? Belê. Dengê min heye? Êvar baş, erê dengê te baş tê. Recan Newroza te pîroz be, sersala te pîroz be, destê te xweş be li ser vê strana xweş, destê kek Ehmedê Çep ji Kobaniya Xopan, Kobaniya me ya delal xweş be, kek her wiha kekê Mistefa Horo destê wî xweş be, dengê te xweş be, dengê zîz, dengê delal, dengê xweş, malî ava be, Rêber Newroz dîrokeke giran e, dîrokeke vekirî ye, birîneke qeşanegirtî ye, birîneke nehatiye hev, hîn ew birîn birîndar e, birîneke yanî li dar e hîn. Rêber Newroz, Efrîn, êş û elem, sê salên derbas bûyî, koçberî, kuştin, rev, lêdan, zerar, di hemû waran de. Rêber li ku derê ye Newroza vî gelî pîroz dike bi şerekî dibin Rêber û Newroz û êş û elem û ked firm. Spas keke Înayet. Dîrokeke Newrozê bi me re ye bi rastî ji berî çend salî ve ye dikare bêjim. Berî her tiştî Newroza te û Newroza gelê me seranserê cîhanê pîroz dikin. Hêvîdar im ku sala xêrê bê, sala aştî û aramiyê bê, sala serkeftinê bê, sala ku ev xeleyê Efrînê hêvîdar im ku ji zulm û îşkenceyê derkevin ku hinekê jiya aramî bijîn. Silav û rêz ji vir heta Efrîna rengîn, zarokê biçûk, dayikên me, bavên me, birayên me, xwişkên me cejna wan hemiya pîroz dikim. Her wiha biro birayên me, dostên me serî Kurdistanê û seranserî cîhanê her kurdekî Xwedî hesta netewî ji netewa xwe hez dike û rêzê jêr digire ji bo wê xebatê dike. Silav û rêzên jê re hene û cejna we pîroz dikim. Keke Înayet Newroz bi rastî Newroza me di sala 82 de dest pê kir berî ku li herêmê Newroz belav bibe. Me berê bi şêweyekî biçûk Newroz dikir. Hat roja heştî û sisiya û heştara bi taybet koma Armanc li meydankê me Newroz li dar xist. Wê hingê ew sala yekem bû. Em derketin me Newroza xwe pîroz kir bi gelê xwe re, bi miletê xwe re li Efrînê. Piştî wê niha dest pê kir îja sal bi sal her carê her demê carekê her salê li cihekî ji meydankê Endarê, Gelê Tîra û Kitix û Maratê her wisa gelek devera em beşdar dibûn û derbas dibûn me Newroza xwe li dar dixist bi gelê xwe re bi coşekî mezin û bi hêz hingî ewlakarî jî hebûn, hingî girtin jî hebû, hingî îşkence jî hebû, hingî zordarî jî hebû, hingî qedexe jî hebû lê hêza me xurtir dibû rojane. Hêza me xurtir dibû ku me Newroza xwe tu cara ber neda sal bi sal me li dar dixist. Ez nizanim dengê min heye kekê Înayet tu nebimire ez tenê me ez nizanim. Belê belê dengê te dengê te dikim fermo. Belê. Baş e Rêber can Rêber îro îro Kurdaxî Newroza xwe pîroz dikin li Basûdê a niha Kurd Newrozê pîroz dikin li deverên dî li Efrînê li gund û çiya û navçeyên dî li Raco jî çav dibînê ku îro Kurdên me li Kurdaxê Kurdaxa birîndar Newroza xwe pîroz dikin di bin şert û mercên zehmet de yanî. Çêbû pêdiviya vê pîrozbahiyê çi hebû? Serkeftî dibînim. Her wiha divê ku girîng e Newroze Newroza xwe li dar xin û û agira agirê Newrozê jî dadin her wisa ji ber ku pêwîst e çespandina netewa Kurd li Efrînê ku miletê Kurd li Efrînê heye Newroz heye Newroz ti cara namrin dema ku Kurdek li ku derê hebe Newroz wê li dar keve ez pîroz dikim û ez destê xwe dim destê wan çavê wan rabûsim. Allah. Belê. Ez ji tu ji duho de ez ji duho de têkiliyê bi Efrînê xelkê û nas xwe dikim îro wêne mirşandin û agira da agir jî bawerim wê sibe jî derkevin sê devera wê Newroz xwe li dar xînin li gor Belê. Tu mercî wan dekevin hema hema bi çi şêweyê bî ku Newroza xwe bikin. Ez dest didim destê wan, serkeftinê ji wan re dixwazim. Înşallah hêvîdar im ku salên werin, demên werin, rojên rojên serkeftiyê bin ji bo nasnama kurdî, ji bo kurdaweriyê, ji bo kurdayetiyê, ji bo netewa kurdî. Belê. Baş e. Spasiya te dikim ji bo vê xelekê anha ez dixwazim kekê Ezîz Xemcibîn bi rastî bî vê bi demekê hêztir birandibûn li ser Efrînê di rêya kurtefîlmekî de helbestek gelekî ciwan helbestek hestiyar dabû xuyakirin bi dengê hin hunermendan li gel hin sazbend û muzîsyenan karekî gelekî hunerî baş kiribû ez Kek Ezîz ger hazir be ez te bidim ekranê pişt re jî ez ê hewl bidim kekê rûxweş rûxweş zîvar derînim. Kekê Ezîz em ê helbestekê ji wî guhdar bikin. Êvar baş Kekê Ezîz careke din. Êvar baş Kekê Înayet. Spasiya we dikim. Kekê Ezîz spas. Min me guhdarî vîdeoyekî te kir, helbesteke te kir te ser Kurdaxê li ser êşa Kurdaxê hebûn. Wê, koçberiya wê, êşa wê, elema wê, xwîna wê, gundên wê, naveroka wê, navçeyê wê, dar bi rastî damarên Efrînî aliyê te hene yan tu ziyaret kiribû, te çi kiribû? Bi rastî te gelekî xweşik kiribû ev helbesta te li ser Efrînê. Spas ma Efrînê û hemî herêmên Kurdistanê dilê me ne. Em herdem bi war dijîn û em bi êşa miletê xwe li kûdekê ve em hest dibin. Me xwest em li ser cînosayda Efrînê tiştekî hewldanekê pêk bînin, em karibin dengê miletê xwe ew ê stembar, ew ê ku stem lê dibe, ew ê tê kuştin, ew ê ew ê ket ber cînosaydek pir mezin ji mile ji xaka xwe hat hilkirin. Me xwest em dengê wîna bi şêweyekî şêweyan ez û hevalên xwe ê grûpa me ew Efrînê Evînê pêşkêş kir, me xwest em qîrînekê bikin Tiracîdiya ku hatî serê miletê Kurd em ji raya giştî re derxin. Her wiha berî wê me ser Helepçe jî tiştekî wisa me kir. Em me hinekî ser Şingalê jî em hewldanê xwe dijî dikin. Hem derdê miletê xwe em dixwazin ku em bi şêweyekî şêweyan bi awayê xwe em jî dengê wan derxin û bilind bikin. Belê, em dikarin helbestekê ji te bibîsin kek Ezî bi munasebet û hatina Newrozê Efrîn di de ye her wiha Newroza Efrîniyan em pîroz dikin bi rastî îro jî derketibûn nava dar û daristan û çiyan evaya jî gavek li pêş e. Di vê şert û mercê gelekî zehmet e avê hal dixînin li gelek navçeyên Efrînê. Ger helbestek te di derbara Newrozê de yan bi dilê te be tu dikarî ev xwe ji te Newroz namê bibihîsin. Fermo. Zor spas ez ê helbestekê bixwînim lê ne di derbarê Newrozê de yî. Helbestek evînî ye ez herdem dixwazim ku ge Ma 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 gel kêf û xweşî û evînî bi Newroz. Ma Newroz ne evîn e. Erê belê ez jî wisa ez dibêjim. Spas. Nizanim tu çi yî. Xwezî min zanîba tu çi yî. Xwezî zimanê sewdan bigeriya û li heft asîmanan oksîcîna tu çi yî bida. Stêr dê bipirsin, Ahoya li şarê Hizrê seyranê dike kî ye? Hêlînên hiş li ber hevirmêş in, damar dê bipirsin, ya di gerîna xwînê de jînê diparêze kî ye? Strana dilê min ji elindê silavê li hingûrê dike, bila kewa hêviyê rûgeş be, bila xewneke xweş be, Bila Leylana mizgîniyê be û bila li ser serê çiyê be. Spas ji bo we. Jî dest sax bin, dil sax be, deng sax be. Spas dikim ji bo tevlîbûna te. Kekê Ezîz em wexta te jî negirin ji ber ku li gorî agahiyê min navê te cih hene mîvandariya te li dijî heye. Baş e axaftina te yan gotina te Ji gelê Kurd re li Rojavayê Kurdistanê bi taybet jî li Efrînê li Efrînê em gotina te bigirin em ê xatir te bixwazin. Nameya min ji miletê min re û bang ji miletê min re ku heta ji me bê em karibin ji hevdu hez bikin û em li hev guhdarî bikin. Êdî ev kîn û ev nakokî em karibin paş xwe bixin û em berê xwe bidin Doza xwe ji dil û can berê xwe bidin doza xwe. Destekî tenê çepka nade, divê em bi hevdû re bin, dilê me bi hevdû re be, em karibin tiştekî ji bo vî miletê xwe bikin. Eger em destê xwe nedin hevdû, bawer bik em ê her ketî bin û em ê her paş bin. Nakokî wext bi qasî ku em nav bera hev de nakokiyê dikin, Em ne qasî hember dijmin dikin. Ev ya tiştekî gelekî me li paş dixe. Ez Newroza gelê xwe pîroz dikim li hemû deverên Kurdistanê, li hemû herêmên Kurdistanê, li hemû bajarên Kurdistanê û li hemû miletê Kurd ê ku derbider bûye, penaber bûye. Ez hêvî dikim ku sala bê û Newrozên bên Newrozê azadiyê bin û her û her em bi azadî bijîn. Silav û rêzê min ji bo we hemûyan û şeva we mîn xweş. Hezrin Ezîz Xemcirîn ez ê aniha Birêz mamoste rûxweşê zîvar derbas bikim. Xebateke me li tev hevdu heye kekê rûxweş. Dengê perîşana, dengê çiyayê Kurdaxê, dengê helbestê Kurdaxiyan di gelek mûfik û xelekên jiyanê de em rastî hevdu hatibûn. Ez ê bikim mîvan. Êvar baş Rûxweş can. Êvar baş keke Eynûr. Her bijî spas dikim gelekî spas ji bo tevlîbûna te. Keke Rûxweş xebata min û te hinekî bi rastî di di salên heftê û heştê û nodî de gelek tevhevdû hebû di warê muzîkê de, di warê xebatên medenî de, her wiha li Newrozan, li şahiyan me gelek ji helbestên te digotin destxweşî dikim destpêkê de. Newroza te pîroz be, Newroza gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be, Newroza Efrîniyan pîroz be, spasiya te dikin. Ka nameya te, axaftina te ji bo Newrozê û ji bo herêma me, ji bo Efrînê tu çi dibînê û çi difikirê? Fermo. Berî her tiştî Newroza te pîroz dikim û Newroza hemî gelê Kurd li her devereke Kurdistanê. Lê bi taybetî Newroza Efrînê û Newroza Serêkaniyê û Girê Spî pîroz dikim. Ji ber ku îro ew bêtirî hemî herêmên Kurdistanê di tengasiyê de ne. Û silavên min ji hemî gelê Kurdistanê re hene û bi taybetî ji gelê me yê li Efrînê yên ku îro di tengasiyê de wek berê û ji berê belkî zehmettir Newroza xwe dest pê kirin û Serêkaniyê jî her wisa û Girê Spî jî her wisa. Belê, em helbestekê ji te. Bibîsentekê rûxweş di derbara van helbestên te yên dawiyê hinekî nefesek cuda em tê de dibînin bêhtir yanê lê her wiha bûka xemilandî Efrîn, Çiya, Zozan ji helbestên te yanî dûr nakeve her tim di nava hinavên helbestên te de ne. Em bikaribin helbestekê ji te bibihîzin. Belê ez ê helbestekê helbesta yekemîn li ser Newrozê bêjim ji ber ku Newroza 1986an hate bîra min. Îro ev dem nêzîk wê demê ye. Em Di derbara 86 de ez du dîmenên taybet di nav destê me de hene tu carî nehatiye weşandin li ser ekranan yan jî di nav medya kurdî de wek di hundirê zakîrê de di hundirê mejiyê kurdî û Kurdistanî de serhildanên biçûk wisa li hemberî rejîmê du sûret li ber destê me hene em wan bidin nîşandan kekê rûxweş evaya. Belê. Belê evaya kekê rûxweş sala 1986 li ser Belê evaya dema tedî ew koma aştî û koma armanc û xelkên cemawer tembûra kirin li hember bi êrişî polîsa kirin li vê derê êrişî ew îstîxbaratên hikûmetê kirin. Belê em lê amade bûn. Belê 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 kerem bike kerem bike tu dikarî fermo. Ez ê helbesta xwe ya hingê min nivîsandiye di bûyerê de min nivîsandiye bûyera ku Silêman Adî şehîd bûye tê de li Şamê û li Kitxê me bi keviran şer bi rejîmê re kirin hingê tê bîra te jî û belkî tê bîra me hemiyan. Belê. Newroza 1986an. Bihara xweş kil dan çav bi derketin gura sor Li ser gulan ket xunav, rûyê berê xwe da jor. Em bûn wek tîrêj û tav, me ranawestîne zor. Me divê her dem û gav, serfîrazî an jî gor. Newroz e bûka delal, bûka rûheyv çavstêr. Sîng ava Dijla zelal, cerg sîpana tijî şêr, can Mihabad û Şengal, kezeb Amed û Hewlêr, Cezîr ji wê Cezîr jê re bejn û bal, Efrîn gerdenê ji zêr. Yare bûka biharê, bûka dil derya jînê, Bejn dara çinarê hatî avdan bi xwînê, bahoz bi wê nikarê reh kûr in di evînê, kî dest dirêj ke yarê ew ji dehak namînê. Vaye gelê me îsal bi kevr û bang û dengan, Bûya raxa ya delal, xwe berda şer û cengan, Silêmên bilind kir al, sîngê xwe da fîşengan, Bi kawa re bû heval, ket nav refên lehengan. Ev helbest hingê min nivîsand kek Eynet di wê şerî de. Di wê şerî de belê belê belê. Baye ez keko xweş li gel me bin ji kerema xwe ez kekê Ridwan bikim mîvan kekê Ridwan Jaro ji kerema xwe. Êvar baş kekê Ridwan. Êvar baş kek Eynayet ez têm çavê te qurban. Her bijî malî ava gelek spas. Kek Ridwan Newroza te pîroz be Newroza gelê Kurd pîroz be bi hêviya wê yekê ne ku gelê me yanî di salên bê de em Newroza xwe nas bikin em bikaribin Newroza xwe ji Dêrikê re heya Efrînê li wan çiya û li wan zozanan li wan gundên gulgulî Newroza xwe bikin. Nameya te nameya Newrozê ji gelê te re tu çi dibêjî? Berî her tiştî. Silav û rêz ji bo te mamosta Înayet û mêvanê te hêja û delal û bi taybet temaşevanên ana me re amade tev di êvara we teva bi xêr. Li rexekî dîn Kurdistaniyên hêja û rêzdar. Bêguman Newroz, Newroz, Newroza we teva pîroz be ji li her çar aliyên perçên Kurdistanê ê ku ana di bin destên Tirk û Erebên Farisan de dagirker e û bi taybet cejnan wan kesên di zindana de girtî ji bo azadiyê cejnan Dayikên wan pakrewanan pîroz be, cejna wan zarokên nifşê nû pîroz be ê ku xwezî doza me jê re go ev zarokên nifşê nû ku ev 10 sal bûyerên ku li Sûrî derbas dibin ev astengiya Sûrî derbas dibin ev zarokên nifşê nû rabûyê Newroz ew e ku em vî nifşê nû em wa hînî zimanê way Kurdî bikin, hînî dîroka wa bikin. Gelo Newroz çi ye? Gelo zimanê Kurdî çi ye? Hînî dîroka bikin. Bera Newroz, Newroz ne tenê ez agirekî pêxim yan jî ez pêşa nas bibim. Newroz ew e bi rastî, Newroz ew e ku em ev nifşê zarokên nû em rakin ser rihê kurdayetiyê. Bera bi rengekî em nabê bi rengekî millî, bera tenê xwe nas bikin Kurd in, zimanê xwe yê Kurdî. Ê min baweriya min de Newroz ew e mamosta Înayet. Kerem ke qurban. Spas. Newroz li aliyê me yê Cezîrê hayên te jî heye ji van şevên dawiyê yan tehdîrat û hazirî û amadeyê bûne. Tişt heye tişt tune yanî pevçûn, lêdan tiştekî wisa li herêma Cezîrê tişt heye yan îdara zatî erêkirin dayê ji bo gelê me derkeve Newrozê yan çawa ye? Tu agahiyê te yê dawiyê hene fermo. Em bi daxewa em karin bibêjin Newroz rast in vegerin salê berê bê di wextê di dema rejîmê de bê çawa astengî me derbas kirin me Kurda wextê ku di mala de bi veşartî me Newroza xwe yê Kurda dikir vê dawiyê hêdî hêdî bû bi rengekî eşkere. Îro di em karin bê xweseriya a demokrat ew jî rêveberiya wê bê çawa wek vê roja pîroz roja Newrozê bêguman gerekî wek me Kurd lê wextê ku xweseriya demokrat xwe dibîne ku rêveberiyekî Kurd in û astengî ji miletê Kurd re çêdibe bêguman cê mixabiniyê ye. Lê cihna dî jî karin karê xwe yî Newrozê pêk anîn. Li cihekî bi daxewa ez nema tê bîran bi rastî bê li kwî de bi taybet Xweseriya Demokrat nehişt ku karê xwe bikin û beravêtî kirin ji bo amadekirina sibe Newrozê jî milet derkevî ew jî şehnaziyê bi Newrozê bikin yan jî festîvala xwe pê bikin. Baş e tama Newrozê di vî warî de yanî geşbûna Newrozê keke Erdogan di van salên dawî de bi taybet jî rojên koronayê yanî çawa lê dinêre tu dibêjî wê çawa bibe yanî ji aliyekî de rejîmên desthilatdar li welatên me çi rejîma Sûriyê Tirkiyê be a Iraq û a Îranê be ew jî naxwazin ji aliyekî ji aliyan em Newroza xwe bikin. Korona jî hatiye tê bêjî hem Xwedê û hem pêxember û hem dinya û hem nexweşî bi hevdu re hemî alîgir in li ser serê Kurdan. Rêzdar Înayet, bibore dengê te gelek cara qut dibûn pirsa te tê negihiştim bi rastî. Dikare bi dubare bike? Belê min got min got yanî Newroz di salên dawiyê de rastî gelek zehmetiyên dinyayî jî hatî. Korona heye, desthilatdariya em bêjin li Bakurê Kurdistanê, li Îranê, li Sûrî yanî gelek tengasî bûne. Ev Newroz şahiya Newrozê Dibîne em gava pîvanekê bikin li gel Newrozê berê. Beşê dawî dîsa ez tê negihiştim lê bi rastî ez dikarim wek ji destpêka gotina te û pirsa te tiştê ez tê digihiştim. Rast e ev astengiyên ji bo mesela korona bê çawa êrîşî cîhanê tevî kiriye û astengiyê ku ana milet ne miletê Kurd tenê miletê cîhanê tev de zehmetiyê dibînin Ku bi karê sivîl yan jî karê normal berdewam bikin. Bê bêguman bêguman. Ev tedaya vê korona li aliyê Kurda jî sed sedî wê hatibe. Heke pirsa te min rast fêm kiribe. Ez xweşik tê nekiştim deng xwe dibe bi rastî. Belê. Baş e, baş e ez hewl didim kekê Beha Şêxo jî me re ye. Kekê Beha êvar baş? Kek. Êvar baş kekane û êvara mêvanê te jî baş. Êvara temaşevana û hemû bînera. Ser ser çava. Spas gelek spas ji bo tevlîbûna te. Cejna te pîroz be Beha can, cejna gelê Kurd, cejna ji Dêrîkê de, Dêrîka Hemko ji sînor de ji ava Tigrîsê û Diclê û Feratê de ta bi Kurda ve û ava reş, cejna hemî rojavayan pîroz be, cejna Kurd û Kurdistanê şer parçekanê pîroz be û cejna te taybet pîroz be. Nameya te, nerîna te, Newroza te, kerem ke te te çi ji gelê xwe dibêjî fermo. Ji xwe hûn dizanin yanî her sal meha avdarê hingî xemgînî û serpêhatî û bûyerê şîniyê ser me derbas bûn ji wextê me xwendîtî ye. Îcarê her sal em dibêjin hema ev meha avdarê û Newroza me li me wek dibêje ne bi problem ku Newroza me cardî dilê me û dilê dayikê me û dilê her mirovekî Kurd xemgîn bi di roja cejna Newrozê de bi rastî Ji ber meha avdarê em jê çavtirsandî bûn wekû miletê Kurd yanî ez vêna dibêjim cejna we pîroz be, cejna gelê me pîroz be, cejna dayikê şehîdan pîroz be, cejna hemû Kurdê li cîhanê pîroz be û taybetî rojavayî û em hêvîdar in berî Newroza bê ew xelkê me nî der bi der bûne ew ê dorî malê xwe ketine bi aramî vegerin ser milk û malê xwe û ew ew hêzên hêzên çeteyî ki derbasî malê malbatê me bûne çi li Efrîn bi çi Serê Kaniyê bi çi Gerê Spî bi çi her deverê dî bi ku em sala bê em hêvîdar in ku her xelkê me vegeriya bi li malê xwe bi cî cî bû bi. û ji xwe hêviya me ev e hêviya her mirovekî Kurd e û helbet heger wa bibe Newroza me nî bê wê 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 şahiyê û cejneke dehtaqî li van Newrozê me nî derbas be. Bêguman ev Newrozê me nî va sala tev gi Newrozeke di di cejneke netewî lê lê em tev tê di di wan Newroza jî em dilşikestî ne bawer bike. Belê. Kekê Beha li vî dîmenî temaşe bik evaya ev dîmen piştî nemir dengbêj hunermendê Kurdê navdar Mihemed Şêxo Rehmetî bû yanî hatibû Kurdaxê bibûre hatibû Kurdaxê ev piştî wê demekê sal 1986. Dengê te tê dengê te tê birîn li cem cem. Min got min got ev dîmen ev dîmenê aniha me daye der ew ew dîmen li Kitxê ye li herêma Kurdaxê ye. Ev dîmen 86 86 85 Mihemed Şêxo Rehmetî Nemir ziyareta Kurdaxê kir û Newroz me li wê derê pîroz kir. Evaya 86 Evaya wek muzaharakê li dijî polîsên rejîmê em sekinîn li vê derê bin. Gelek hevalên me yên dengbêj, yên hunermend bi tembûra şerê polîsa kirin ji kerema xwe. Evaya tembûra bi sazê xwe li hember nîzamê sekinî û di wê salê de jî Silêman Adî li Qesrê Cemhûrî şehîd ket. Birêz Beha Şêxo, birê Nemir Mihemed Şêxo, em ji te dixwazin helbestekê yan stranekê bi dev be, bi tembûr be, em dixwazin ji te bibihîzin ji bo em wextê jî wexta hevalên me dî jî em nexin, em bikaribin nameya te di rêya saz û awazên te re bibihîzin. Fermo. Belê ez carekî dî spasiya we dikim kek Eneyet û hemû karmendê Rewşen TV cejna we jî pîroz destxweşiyê jî li we dikim û vê derfeta hanê ku min karib diriya ekranê têva we dest bigihînim guhdara û temaşevana. Bû ez dereng jî hatim ji ber wekû şevhêrkek bi helkeftina agirê Newrozê bû li li xwaringehekê çêkiribûn ez pêv girêdayî bûm bibûrin li min. Cejna azadî 21ê wê Newroz û şadî 11 azar cejna azadî 21ê wê Newroz û şadî bi xêr bê bahar Newroz û adar xweş bibî guwan dilê evîndar bi xêr bê bahar Newroz û adar xweş bibî guwan dilê evîndar dilê evîndar dilê evîndar. Agirê Newroz li girê yare Elbû bi şadî mangê adare Agirê Newroz li girê yare Helbû bi şadî mangê adare Meyzeke îro li guhê laleş Rodê keça mîna gula geş Meyzeke îro li guhê laleş Rodê keça mîna gula geş Mîna gula geş Mîna gula geş. Pêşmergê nebez dara azadî avdan bi xwînê bi şadî û merdî. Pêşmergê nebez dara azadî avdan bi xwînê bi şadî û merdî. Pêşmergê nebez dara azadî avdan bi xwînê bi şadî û merdî. Silav her li wan li deşt û çiyan Silav her li wan li deşt û çiyan Xwîna xwaritin li boyî jiyan Bi xêr bê bahar Newroz û adar Xweş bibî bi wan dilê evîndar Bi xêr bê bahar Newroz û adar Xweş bibî bi wan dilê evîndar dilê evîndar dilê evîndar. Keç û xortê Kurd çeleng û çakin Bê awaz û deng watem dibakin Keç û xortê Kurd çeleng û çakin Bê awaz û deng watem dibakin Zengilê jînê Newroz vaye hat Zengilê jînê Newroz vaye hat Zengilê jînê Newroz vaye hat Rojek nû hilat pê xweş bû welat Bi xêr bê biharê Newroz û adar Xweş bibî bi wan dilê evîndar Bi xêr bê biharê Newroz û adar Xweş bibî bi wan dilê evîndar Dilê evîndar Dilê evîndar. Deng nayê deng dengê te nayê min kekê Eniyet. Min got dengê te sax be, dengê zîz, dengê delal, dengê zelal, malî ava be, tevlîbûna te bê rêz û hurmetê spasiya te dikin her bijî, malî ava. Saz bo jî qurban. Her bijî. Tiştik mayê ez bêjim yan jî stran neman ya wê hevalê me dorê de ya rêzê de. Belê em kekê Xalid de beşdar bikin xuya yanî ji bo em wî jî hewl bidin bikaribin tevlê bikin. Kekê Xalid tu hazir be? Xalid Sûfî? Kek Xalid ger hazir be? Camêr hema hema wek wek sîleha li dar e. Êvaro xêr. Bijî. Bijî. Kekê Buhar tu bûyî heyva Îdê. Çawa kekê Xalid? Gelekî spas, çawa ne wên, şalê baş ên. Spas dikim Xalid Xalid kekê em Tu tê çawa yani bêhna buharê çîçekek jê kêm be yo. Me xwest bi rastî em ji Kobanê û ji Qamişlo û ji Efrînê hewl bidin navekî ji gul gul û sûsina çê bikin ji helber ji hez ji helwest ji Mala gotin wasa ji carî ava mala wasa. Sax bît, sax bî ya wan sax bin û me me we rê neda em cejna we pîroz bikin berî her kesî ew li ber çavê me û dilê me de em cejna wan pîroz bikin. Belê. A didiyan kekê Înayet pirsgirêkek dengê te de hê dengê te qut dibe darê û tê yanî ez nizanim çi Belê belê aliyê min de belê. te de ye. Erê xijxijek wilo qut dibe. Êva kesên wayê xweşikê rindik wa ji kê re ew kirine. Tenduristiya te baş e kekê biha. Spas, baş im spas sax bim. Wala Me xelas kir, me ew me ew zehmetî derbas kirin roja teng. Ew çû, Xalid ew çû. Xalid Xalid piştî pîrozbahiya Newrozê dixwazin ji te bibîsin em dixwazin ji te bibîsin ew mutercimê Kobanî Efrînî û Cezîrî de Ê bes çawa ma wî miş ê anha yanî halî hazir em sisêne ed nîvî da me. Nizam ser ekranê jî ed nîvî de xuya dikime ne. Eyne tu Belê, nêvî eynî. Anha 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 kekê diya biha ji halê Cezîrê ye. Em jî reng Cezîrê ne, win jî ji Efrînê ne. Aha, belê. Anha yan ana ku xîlafek di navbera we her diya de çêbibe ez ê bibim tercüman ji we re. Ji ber hûn gelek dûr hev din hûn baş dev nakin. Ja kekê xal dûr e nebêj ma ma zaravê Kobanî kî kî me tê digiyê. Zarav zaraveyê me di nîvî de ne. Him ji cem we ne him ji wir in. Ê baş e. Anê ez kekê ne qet qet nagê nevdû tu nikare me bigî nevdû. Nizam. Kekê Eynat Ê we baş pir e. ecibandî. Baş e Xalid em Keko ji bo wextê em em stranekê ji te zanî dixwaze nameya Newrozê stranê niha ez ana stran nabêjim. Stranek me hazir kirî. Tu A zanî belê. anha min ana Efrîn birîne. Belê. Kesê din birînê xwe cî dîn bes Efrîn hîne di nava birînê de di birîneke mezin de ye fe ez dixwazim yanî Nameya te Newroz Efrînê. gîş ne Na belê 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 Xalid gîş ne nameya gotin te û stranên û na helwesta nameya te min helwesta te nameya Efrînê. min ji nameya min ji Efrînê re ye an hat halê hazir da. Ku em bibêjin yanî hêviyên me di rewşeke baş keve û vegere û ew karkir û cotyar gî vegerin ser darê xwe zeytûnan gî av bidin, hemêz bikin, cilad bin dareyxin zeytûna daweşînin. Yanî bêhinê wa zeytûnan were me. Bêhna azadiyê were me, wê çaxê wê Newroz bi me xweş bibe, wê geş bibe. Baş e. Baş e Xalid a niha Efrînî îşev derketine Newroza xwe pîroz dikin. Li Basûtê, li navçeyên dî, li Raco, li Şerran wê sibe jî derbasî yanî Newroza xwe bi awayekî din şahî, govend û muzîk wê derbas bikin. Tu Newroza vî gelî çawa dibîne? Yanî hineka digot bira Newroz nebin, bira Newroz tune bin, em şahiyan nekin. Lê belkî axaftinên dijî hene dibêjin tevî ku rejîma Be'es hebû dîsa me Newrozê xwe dikirin. Yanî rejîma dîktator hebû me dîsa Newrozê xwe dikirin. Newroz Dawî îcbar kirin fermî kirin yanî dawî îcbar kirin kirine etlakê fermî yanî resmî. Ji bo ku zanibûn wê pirsgirêk ji wan re çêbûne, serê wan gelekî biêşiya. Li hemberê Kurdan berê jî tecrûba ke me heye di 12 Adarê de ew tecrûba bû rejîm ket yanî di wir de û bi rengekî ne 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 hindik bû. Û piştî wê yekê jî ana niha mewazîn gişkî hatin qulibandin. Ana em berve serbixwebûnê darine em yanî em aniha rêya xwe baş nas nakin lê ema me nigekî xwe yê xurt çêkirî ku bi alîkarî kê bin ji vir bê û li derê han bê muhim niha em bibêjin keyaneke me heye me Kurdan. Gava dinî kekê Ezîz min li guhdar kir ino em sibê heta evar em dibên hevgirtin û bibin yek yanî va gotina klasîkî bû yanî îdî zarokekî biçûk jî zanê ku ino zarok jî bibin yek ew jî we tiştekî bikine. Yekbûn, yekbûn, yekbûn em bûne yek pişt ji me re gerek e. Yanî em bibin yek bê îstratîjî û bê bingeheke xurt ew jî faydeyê li me nake. Em bibin yek wê alem jî bi me re bibe yek. Wê ew jî binêrin. Kek Xalid tu Di astekê de diaxive asteke hinekî siyaset û fikr û raman tê de heye. Gelo em bînin em bînin em bînin em bînin dengbêjan. Îro dengbêjên me jî yanî dengbêjên me jî em dibînin geh li aliyên govendeke reş in ya sor in yan zer in yan şîn in. Yanî hunermendên me jî girêdayî helwestên siyasî ne. Îro em cudatîk mezin û mezin dibînin di navbera hunermendan de ewana her hin kes hin grûp li rexekî ne. Gelo çawa em ê bikaribin yani ev sîwana hanî hunerî fikr Problem problem dengê te de. Keke Înayet wek mamoste Baha got dengê te wilo merin nikane tê bige yanî hevpeyvîn Ez bawerim semayê keke xal sema sema Te sema xwe deynî wilo Çawa bû aniha? Aniha hinekî rind bû wextê ku te berdewam dikî hinekî xerab dike. Min got min got dengbêjên me jî bûne qet û qet bûne cuda cuda yanî ew jî dengbêjên me bûne qet û qet bûne cuda cuda. Her yek aliyekî yanî çawa em bikaribin meydana hunerî bikin ya gel berî ku em derbasî siyasetê bibin. Ez ez hinekî tê digime ez dibêm Newroz Newroz ne rojeke siyasî ye yanî Newroz munasebake qewmî ye. Yanî gel Newroz yanî serbest e yanî ino organîze jê re çê bibin berê di zemanê berê Newrozê alemê hema tiştê xwe radkirin û derdiketin. Ne rêxistina Newroz bi rêdixistin û ne jî siyasî tê de hebûn. Yanî hazir dibûn bes îşê xwe ji çêk nedianîn. Ji ber Newroz Newroza gel e ne Newroza roja siyasetê ye. Bo ji me re bû yanî wek yanî tiştekî welatî ji dervayî siyasetê. Erê fe nizam behsa ku te kirî deng qut dibû ez baş tê negihîştim nizam mebesta te çi bû. Ana deng hey Xalid. Deng hey ana. Wala wala te quş te quş qut qutî dibê nizam kekê dîhat çawa dibînî. Beha. Deng hey Beha. Kekê ana dengê te diçû tê ew mesela gat ser ev du diaxive tê birîn mesela Dev mijûlo kekê Xalid. Ez erê walla ez vê mikrofon derxista wilo mubaşer deng bikira. Ez jî dibêjim wê baş wê baştir be. Ka ana Baş dibe. Deng çawa ye ana? Aniha baş bû. Aniha? Baş bû enekî? Eger wilo mîne em ê destê te maç. Erê walla. Saet xweş. Babetinî behs kir kê anha xîlaf çê bibe. Amade be. Kek Xalid min got min got dengbêjên dengbêjên me jî wek partiyên me her yek bûne pepûkek li ser darekê ji xwe re xwendina xwe dike. Yanî em derbazî nava siyasetê nebin di roja Newrozê de lê em ê çawa bikaribin parastina meydana hunerê. Gava ku hunermend ji siyasetê werin parastin yani di warê siyasî de kar neke wê hunermend serxwe serbixwe be lê di wir de jî nikane dengê xwe bigîne mixabin yanî. Civaka me em va behsekê kûrê em ketnekê. Civaka me eger ez siyasetê de kar bikim ez heme ez tê de kar nekim ez tune me. Yani mixabin ser me wa bîye. Û hinek jî hene meselen kesên hene jî xwe ferd dikin yanî siyaset hebe û li tune be ew ew e meselen. Nemir mamosteyê me mezin Mihemed Şêxo eger siyaset heba û li tune ba xwe ferd dikir li vî miletî ket mêjiyê milet ket hestiyê milet ez bibêm ez nebêjim bes êwî çi ye bêhtir mebadê êwî û pakiya wî hişt ku bigê vê radeyê. Yanî li ser mebde'ê xwe ma û izet nefsa wî, enfuwana wî, hurmeta wî zanî hişt ku bigê vê radeyê. Tiştê dayê jî ez bibêjim Feyrûzeke, Feyrûz di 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 tebeqa zilaman de ye. Werqas stranên tenik û xweşik û rind û li ser guhan yanî ji nav malan ranebûn, ji nav zarokan ranebûn. Va tiştekî ne hindik e yanî ne hindik e. Dest xweş, dest xweş. Baş e kek Xalid li Kobanê em debarî Newroza Kobanê bibin. Haya te heye li Kobanê Newroz çawa dibe vê êvarê? Bi Xwedê Newroz bi yanî parçe parçeyî çêdibe. Mesela her kes derdikeve pêş malê xwe agirekî da din aîla xwe derdixe govendekê çêdikin. Te dî zirûfê nexweşiyê jî êdî alem pir newere nêzikî hev be, pir newere bicivî ser hev de. Li vir li Swêdê ez ketim gavidinî her kes wanî pêş malê xwe agirek wek manqelekê dagirtine em bêjin wek heta kê telîq bikira bota hûn gerî lê dikine hûn çi dikine hûn komir vê xistine zanî. Belê. Tedî berê teker teker derdixistin tekerê seyara derdixistin ser çiyan û vê dixistin dereng ew dibûn. Ê her kes di riya xwe re çêdike yanî yanî dilxwazî Meştenûr nayê bîra te Xalid. Wallahi Meştenûr 86an da na welat 88an da di di dema zirûfê teng da yanî wexta ku rejîma hîn xurt bû û didan dû me û te dî em derketin koma dengê gel hebû me Newrozek çêkir li wê derê di wê demê de 20,000 kes wilo rûniştî bûn guhdar dikirin di wê demê de. 88 bû 88 bû nuh Helebça çê bû piştî wê şivan stranek çê kiribû me ew stran got wilo alem ket haleke huzn ew dema jî demeke yanî hevgirtin pir bû yanî milet pir diciviya ser hevdi partî ne li wî zexî yanî ana partî me ji ji endaman bîtir bûne di vê demê de. Belê. Belê. Baş e kekê Xalid mêvanê me jî wê derbas bin em spasiya we herdû camê re dikin ba Şêx û Dengbêj û Hunermend her wiha biraderê me yî navdar hêjayê me Kobaniyê me yî bi rastî nazik û tenik me muzîkek jî hazir kiriye em ê li ser ekranê biweşînin piştî em xatirê xwe ji kekê Xalid bixwazin kekê Baha Newroza we herdû pîroz be Newroza be Newroza pîroz be pîroz be û gelekî bixêr gelekî bixêr. Baş ez aniha jî kekê Hesen Mecîd ji platforma Cûçar Amedê bi me re hazir e. Kekê Hesen ew jî kar û xebatekî li ser platformên medyaya civakî dide pêş bûye demek ji zû de. Mîvanên wî danûstandinê li gel gelek û saziyên civakî, hiqûqî, însanî, siyasî dike. Mîvanê wî jî ji pencere û ji quncê siyasî her wiha ji heme çîn û tebeqeyên siyasî dibe mîvanê wî tecrûbeyeke xwe gelekî zengîn heye. Kekê Hesen ez ê bi xêr hatina wî bikim. Kek Hesen êvar baş. Êvar baş kek Înayet. Silav û rêz ji te re û ji hemî karmendên Rewşen TV re û ji hemî temaşevanên hêja gihîr û hîşev çi bînerin Cûdî Çar dibin çi bînerin Rewşen TV gilme guhdar dikin. Silavên germ ji wan re û cejna we hemiya ez pîroz dikim bi navê xwe bi navê karmendên Cûdî Çar cejna we hemiya pîroz dikim. Bi taybet hemî Kurdê li Kurdistanê dijîn cejna wan jî pîroz dikim û hemî Kurdê li cîhanê belav bûne cejna wan jî ez pîroz dikim û bi taybet yanî Kurdê li Efrînê dijîn mane di vê eşkencê de mane û li Serê Kanî û Girê Spî bi taybet ez bejna xwe li hember wan ez xwar dikim wek Ehmed Tabûr gotinek xwe hebû digot Ebûsul erda tehte nîalîkum ez jî axa bin lingê her yekî di Efrînê de mayî di Girê Spî de mayî bi taybet di Girê Spî de ez bawer nakim kesin pir mabin yanî ez axa bin lingê wan ez maç dikim. Spas, spas kek Hesen li ser van hestên giran. Kek Hesen Newroza Kurda yan îro li dare li Basûtê Newroz bûye agir hatiye dadan li li ser cadan û şeqamên Efrînê her wiha li çiya, çiyayê Hewarê, çiyayê Bilêl, çiyayê Dugir li ber aliyê dibên ku ew agir hatiye dadan gel dîmen gihane ber destê me belkî gihan aliyê we jî cûda jî te çawa xwendin jê re kir ev Newroza han li dervayî mesela siyasetê hebûna vî gelî li ser axa xwe pîrozbahiya vî gelî li ser axa xwe Newroza xwe di bin çi şert û mercan da bê behsê hebû dîsa rast dîmenin tedî ne sal tenê û salî çûnê û a berî wê jî Kurde di Efrînê ahanga Newrozê pêk danîn bi agirê Newrozê yanê pêk danîn yanê tu carî tu carî di dîroka Kurdî de tune yanê çiqasa îstîbdad û çiqas zulm û zor û zehmetî li ser Kurda hebû agirê Newrozê dadidan bi rengekî ji renga îro li Efrînê bi rastî li dever gund derdorî Cendrêsê li derdorî Raco li derdorî Şeran li Basûtê ahengin hatin yanê ew bînerin hatin ji me re gandin me yanê bi rastî yanê agirê Newrozê hatî dandan li serî çiya agirê Newrozê hatî dandan û û yanê ne di şevê de jî yanê hîn roj hebû hîn roj hebû yanê ew dîmenin giştin min hîn roj hebû yanê heva jî heva jî nîşanekê didê metirsî tune agirê Newrozê kes nikanê agirê Newrozê zor û zehmetî yanê bi sikinandin bidê bê Kurd û agirê Newrozê bê mexe yanê. Yani yani kek Belkî em em ez pirsekê cuda ji te bikim. Yanî hin terefan xwest hin aliyan xwest ku Kurdaxî Newroza xwe nekin ji ber hinekî nakokên siyasî û hizbî di navbera yanî gelo gelo ne ji heqê me ye em wek Kurdaxî em ji wan re bêjin ji hemû re em bêjin nakokiyê xwe hizbî li aliyekî bihêlin Newroza vî miletî bi hezaran sal divê ev milet qerara xwe ji xwe bigire. Ev Newroz ne Newroza partiya ye, ne Newroza ne Newroza îdara zatî ye, ne Newroza ev Newroza vî gelî ye. Divê vê ev gel bi Newroza xwe roja Fermo. Erê kek Înayet bi rastî me jî tekez kir li ser wa xwedî kes nadixwast gi vê rewşê teramera Dengek heye dengê nîvê nîvê. Belê. Deng.